Kampanyayên veguhestinê jî piştî zêdebûna buhayê sotemeniyê êdî buhayê rêwîtiyê ya di navbera Hesekê û Şam de jî zêde kirine. Got ev yek barê rêwiyan girantir kiriye. Kampanyayên veguhestinên li Qamişlo û Hesekê piştrast dikin ku nelihevhatina buhaya sotemeniyê sedema sereke ya zêdebûna buhayê û lêçûna xebitandinê ye. Kampanyaya veguhestinê nirxên nû ji bo riya Qamişlo Şamê rakand. Qamişlo Şam bolmana asayî bi 2000 û ango 290,000 lêreyên Sûrî ye. Nirxê nû Qamişlo Şam bolmaya sinif ya karsaziyê taybet ya emal ango jê re dibêjê yên Rijal Amal bi 400,000 lêreyên Sûrî. Kampanyayên veguhestinê diyar kirin ku nirxên riyên din yên di nava parêzgehan ya Hesekê de dê li gorî dûrahiya bi kîlometreyan werin hesibandin. Trafîka nû tê plankirin ku ji 25 Hezîranê êdî têkeve bi cih anîn heya ku dê derbarê bihayê sotemeniyê de tu tedbîr neyên girtin.